Şev xweş eylê Xwedê. Hûn çi dikin hûro? Siheta we çawa ye? Ez nivê dikim hûn bi xêr û xweşî ne. Îro rûk dirêj bî ji me re. Cem min du ziyaret hebîn û nîvanê me hene û hene. Lê dilê min bi we re ye. Dersê me îro gerek reqem 5 be. Lê ji ber wê ve em kê reqem 10 bibin. Xêr e yanî bes tertîbê xwe ehemiyê de em kê reqem 5 jî bibin. Navê dersê me rêberbîn yanî tu çawa kanê rêberek, mudîrek baş bê ser heyatê xwe de. Berê em dest pê bikin em nimê bikin. Bavo em ji te hez dikin. Navê te yê pîroz bi navê Îsa Mesîh em tên ba te. Em dibêjin tu rihê hikmetê û rihê merîfetê bi me de ya Reb. Em te nas bikin, çavê dilê me veke, em ji te hez bikin. Em jî wek Yesû bin, wek Îsa Mesîh bin. Em zanibin em çawa wek wî kahînek baş bin yanî mudîrek baş bin, rêberek baş bin ser heyatê xwe de, ser tiştê ku te dayî me ya Reb. Wextê xwe, ser perê xwe, ser eleqetê xwe, ser hemû tiştê me ya Reb. Ez dibêjim bav devê min zimanê bikê wek qelemekê, qelemê Dawûd û tu dilê miletê xwe mesih bike bi zeytê xwe. Navê Yesû. Amîn. Amîn. Haleluya. Niha tu bibê rêber yanî tu bibê mudîrek baş. Ez nabim tu bibe şivan lê tu bibê mudîr. Yanî menesî xwe çi ye? Xwedê tiştê ku Xwedê milik dike kok yanî hudûdê xwe tune ye. Ne weye? Yanî milkê Xwedê, mewaridê Xwedê vê hudûd e. Niha di pir kinîsa de mewdûên hene lê bi şekilekî nadir ser vê mewdûê deng dikin. Mewdûê îdarebînê yanî tu çawa umûrê xwe malî îdare dikî. Em kanin bêjin wekalet yanî çawa em vê şûra bi erebî xweş e bi xwe îdare ya îşraf ya wekale. Yanî em wekîl in. Em niha wekîl milik nake lê îdare dike ne weye? Win ji bo wila di pir kinîsana yanî ser vê mewdûê pir deng nakin. Di cesedê Mesîh de, bedenê Mesîh de. Lê heva cizek pir muhim e, perçek pir muhim e ji emrê ku Yesû dayî me wextê ku herin û şagirta çêkin di alemê giştikî de. Wan imad bikin bi navê Bav, Kur û Ruhê Qudus. Niha dilên mizgînê hene. Mizgîn mizgînê Xwedê Yesû e, Îsa Mesîh e. Mizgîn yanî Încîl xeberê xweş, mizgîn wextê em dibêjin te mizgînek da min, ne weye mizgînek xweş. Mizgînê Xwedê Yesû e. Yesû ji ber me ve mir. Niha dilên mizgînê hene. Ling lingê yek hewa qudretê Xwedê ye, quwetê Xwedê ye. Mesihê Ruhul Qudus e. Ê didiyê lingê didiyê çi ye? Pere ne. Imûr imûrê madî ne. Te zanî? Yanê pir rêberin hene, waizîn hene, şivanin hene. Quwetê wan, qudretê, quwetê qudret û qudretê Ruhul Quds cem wan heye, lê mewaridê wan malî tune ye. Yanê gerek hewna ji wê bîetê xwe derkevin, lê cem wan wek dibêjin hudûd heye. Çimkî perê perê wan tune ye. Te zanî? Xizmetkarê Xwedê ne lê nikarin bilivin. Yanê vê ku pere hebe meselen ez heger ez werim werim cem we Kobanê, Efrînê, li vir, li Amerîka, li Brîtanya ku bîye gerek ez kanibim bisêfirim û yanê bi belaşî heger Wek dibêjin gerek tu pere bidî heyatê ji vir bilivê wir ne waye. Aha. Niha gerek em bielmin em çawa Xwedê teqdîr bikin bi mewaridê xwe, bi fînansê xwe yanê bi perê xwe, bi mewaridê madî. Bi çawa em wa dikin? Lê bi berî giya em vê re dibên eşûr. Eşûr çi ne? Yanê 10%. Yanê 10% ji çi ku Xwedê bi me pê bereket dike. Em didin ku derê? Em didin kinîsê xwe ê mehellî, kinîsê ku em pê xwarinê dibin. Yanê mesela em mîsal bêjin berî ya em bêjin eşûr çi ye? Yanê 10% çi ye? Em bêjin tu çûyî baxçê û te 100 hejîr te 100 hejîr ji darê çand. Xweş e. 100 hejîr 10% çiqas e jê? 10 hejîr tê rakê û tê hûnê û tê pêdê kinîse. Ez bêjim heva mîsal e. Te 10 hejîr xwe biris. Ji wê dehî 10% ji wê dehra çiqas e? Hejîrek. Tê wê hejîrê hewa ê Xwedê ye. Tamam. Niha tu bêjê Xwedê mihtacê perê min e. Xwedê ne mihtac zaten hemî tiştî di me yanê wayî em cem e milkê me ye esas. Xwedê dayê me. Lê ez dibêjim berî ku em perê xwe ji 10% eşûrê xwe û teqdîmatê xwe pê bin. Teqdîmat ji 10% pirtir e. Mesela min 100 hejîr ji baxçê bir, ji enkûrê bir. Min 10 da Xwedê û min 10 da xakê xwe delîl, xakê xwe evîn û min 10 da mesela birê xwe delîl, min 10 da hindrîn. Îhtiyacê min belkî ji 20 hejîra tenê re hebe. Yani hejîr jî li derê çi ye? Em bêjin belkî pere be. Te zanî be. Lê berî ku yanê em vê yanê eşûrê xwe ne bes di pere de ye. Di perê xwe de, di wextê xwe de, di mewhibê xwe de, ji her tiştî de. Li berî giya Xwedê dilê me dixwaze. Xêre heva ez sîqetê xwe dikim. Ez dibêjim ya bavû vê meha min 10 hejîr tenê hanîn. 10 hejîr tenê ihtiyacê min ji 11 hejîr re heye. Lê ez elan dikim sîqetê xwe bi te vê 9 hejîrê min berî 10 hejîr ez dibim vê 10 hejîrna hevna dunyewî ne ji alemê ne. Lê wextê ez hejîrekê jê derdixim û didim kinîsê xwe vê 9 hejîr wanî li cem min dimînin hevna dibin muqeddes bereketê Xwedê tê. Ni'metê Xwedê ser, fedlê Xwedê ser tê û ez karim bi neh hejîra ez tiştî bê pirtir yani pirtir bê bikim. Xêr ez sîqatê xwe e'lan dikim. Bavo tu bavê min di ezmên ezman de ye. Yesû te heva da min niha ez jî e'lan dikim. Vê hejîrna hewna bi min miqate nabin. Hewna bi min înayet nakin. Lê bavo tu tu bavê min e. Tu bi min miqate dibe. Tu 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 xwarinê min didê. Tu hemû tiştî didê min. Taban em kanin bidin kinîsê xwe mehellî û û teqdîme teqdîme jî 10% pirtir. Dikanê pê dê xizmetê kar ê xizmetkarê Xwedê î memsûh wayî dikanê pê dê hevalek xwe lê Kitaba Muqeddes dibêjê dibêjê e'tû ضعف تقدير لخدماء الرسالة. Yani gerek em însana giya teqdîr bikin lê ji bo ku wanî ji bo wan em kelîmetê Xwedê dielmin, kelamê Xwedê pê jê dielmin, em wan zêdetir teqdîr bikin. Di cara em wan teqdîr bikin. Lê ne bes î we'za wergî hana didê, î we'zê Xwedê û şûrê Xwedê dielmînê bi temamê xwe. Vê tirs. Ne dibêjê a Ruhul Qudus yanê ne hewce ye ya hana ye ya hana ye. Na. Tamam. Hallelujah. Ez zanim dersê îro tişkê praktîk e. Praktîk yanê tê de temrîn heye. Lê heva pir muhim e. Taban Yesû got hûn ê ji fakîhê darê zanibin ji wê meywê ji wê fakîhê heger wê dara xweş e lê nexweş e. Wextê ku di hundirê me de Yesû û Ruhul Qudus hebe û em dibêjin bavo tu mamostê me ye, tu rêberê me ye, perê min ê te ye, malê min ê te ye, erebê min ê te ye, xitê min ê te ye, zarokê min ê te ye, hemû tişt ne ê min e, wextê min ê te ye, mewhîbê min ê te ye, zimanê min ê te ye. Em dibêjin bavo were tu ber me bielmîn, em wek te bin. Hallelujah. Niha di Melaxî sisê deh dibêjî çi? Dibêjî eşûrê xwe hûnin mustewde'ê min. Bila xwarin di malê min de hebe. Bavo Xwedê di vir de dibêjî çi? Dibê min tecrübe bikin. Xwedê Yahweh, Xwedayê eskerê ezman dibêje. Dibê ez jî bi qapiyê ezman yanê pencerê esman, qapiyê ezman ser we vekim û bereketkê ji ser we berdim ciyê we yê tune bê win îstiqbal bikin. Yanê vir de Xwedê me re dibêje îxtîbar îxtîbar bikin. Yanê min tecrübe bikin sekin hele hele ez heva ne manesê xwe em Xwedê dikin tecrübe heva Xwedê dibêje hele sekit sîqetê xwe têk min û hesekî heger tiştek ji te eke kêm bibe lê na. Xêr e em dibêjin bavo em zarokê te ne tu bavê me ye. Hallelujah.